شايفها؟ آه. ب 40000. هذا 40000. والله ب 40000. Belê. Bînerin hêja ez li yek ji benzînxaneyên bajarê Hesekê me ku ev çend roj in her litrek mazot bi 88 sentên Emrîkî difiroje. Li gorî agahiyên ku ketine ber destê me wek Ronahî TV ku hikûmeta demkî bi niyet e ku Li tevahiya Sûriyê mazotê bi nirxê 88 sentan bifiroje. Bi taybet li parêzgeha Hesekê dê ew ê tenê ji bo cenetoran ji ber ku rewşa kehrebê li vir ne diyar e ew ê di ber çavan re derbas bike. Lê mazot bi tevahî li benzînxaneyan ew ê bi 88 sentan weke niha tê firotin ew ê bifiroşin. Ev Dê barekî giran li ser xelkê jiyana xelkê çêke. Çingî ku hemû jiyana xelkê li ser çandiniyê ye, li ser çûn û hatinê û erebeyan e. Dê ev ê yekser bandorê li ser jiyana xelkê çêdike. Niha li vir camêrek li vir ez dixwazim jê bipirsim. Yatîk el afiye, tfadal hon. كيف؟ الحمد لله رب العالمين. كيف شفت السعر؟ السعر مو مناسب بالمره. قبل كان ب 55 سنت هلا ب 88 سنت. طيب المواطن ايش وين بده يتلقى تا يتلقى يعني. اليوم تروح لك مشوار اذا 50 كيلومتر تحط لك 200 الف ليره. يعني صار عبء زياده على المواطن. ومو بس المحروقات يعني اكثر المواد اكثر. اما احنا يا اخي المحروقات اقل شيء منتوج ذاتي يعني عندنا من سوريا وابار نفط عندنا بسوريا وعبء علينا صار عبء. احنا لازم نشرب وشرب لازم مجانا اصلا. مو قرار غير قرار غير مقبول يعني ولا وثقل على المواطن ابد. يعطيك العافيه. شكرا شكرا جزاكم الله خير. هلا. Belê ev yek ji pêkhatiyên me yê Ereb e bi rastî dibêje biryara ku diyar e ku ew ê bi tevahiya Sûriyê bibe yek. Weke çawa niha li vir li vê benzînxaneya Hesekê ku her lîtrek mazot bi 88 sentan tê firotin dibêje ne cihê xwe de ye. Dibêje em li ser kaniya betrolê ne. Gerek me betrol vexwere. Lê dibêje îro li ser me bûye bi 88 sentan dê ev yek barekî giran bide ser xelkê û ew ê jiyana xelkê têke tehlikê. Ji ber wê jî dibêje biryar ne dijê xwe de ye. Ji xwe me got wek Ronahî TV diyar e ku hikûmeta demkî ew ê di demên di rojên bê de biryarê bi awayekî fermî ragihîne ku li tevahiya Sûriyê ew ê mazot bi 88 sentan bê firotin. Lê ji niha ve Niha ev benzînxane her litrek mazot bi 88 sentên Emrîkî difiroşe. هذا هون هون 88 سنت اكتب هون هون.